پشتی پارتیا پیاده خو له Rojavayê Kurdistanê kire desthilat. Geleke kesên ne şareza û ne pispor di hemû waran de anîn û bûne berpirs li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê. Rojana êş û azarên welatiyan ji wê nerazîbûnê dilgirantir dibe. Hûn ji wan bê bawername ne û hin jî derçûyên zindanan bûn û xwedî dîrokeke bi tawan bûn. Yeke ji wan çîrokên Rojana li ser zarê Akademiyekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê hatiye belavkirin. Ku li ser rûpela xwe ya taybet ya Facebookê nivîsînek belav kiriye. Ku tê de behsa êşên welatiyên Rojavayê Kurdistanê kiribû, di derbarê tedbîrên rotînî yên ji aliyê rêveberiya Partiya PYD ve tên duristkirin. Di bin navnîşana Serokê Komîneya Hilêliyê min nas nake. Akademiyê Kurd Diktor Ferîd Sadûn çîroka xwe ewha dest pê dike. Dostekî min pêwîstî bi kefîlekî hebû û ew kefaletê pêwîstî bi kaxezekî ji komîna gundê min yan jî texa min hebû. Min jî got ku ew zor êsan e. Lê ya ku dilê Diktor Ferîd matmayî hişt ew bû ku serokê komîna ku lê ji dayîk bûye û tê de dijî ew kaxez bi destî wî nexist û got ku ew wî nas nake. Tevî ku ew serokê komînê ku Diktor Ferîd nexwest binav bike, kesekî nexwendewar e, ji ber ku dema wî û Diktor Ferîd li yek xola destpêkî li yek dibistanê dixwendin, ew kes neserkeftî bû û dibistan bi cih hiştibû û karê şivantiyê hilbijartibû wekû Diktor Ferîd amaje pê kir. Paş redkirina serokê komîneyê ku wê kaxezê bi destê Diktor Ferîd bixe, navborî neçar bû têkiliyê bi tev demê re bike, ku bersiva wan ew bû. Ma dibe hevmal û gundiyê te te nas neke, hema were komîna herî dûr ji te xû mala te û wê kaxeza pênasînê werbigire. Diktor Ferîd Sadûn ragirê Kolêja Wêjeyî ya Parêzgeha Hesekê di dawiya nivîsîna xwe de di yek ristê de êşa welatiyên Rojavayê Kurdistanê diyar kir dema got û hîna operasyona lêgerîna kaxeza pênasînê berdewam e. Hêjaya gotinê ye ku bûyerên wiha rojane li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê dezgehên PYD ve tên pêkanîn û ew yek dibe cihê dilgiraniya welatiyan nexasim bi dehan ne şareza û ne pispor bûne berpirsên nizam û dezgeh û komînên PYD. Di nav wan de cihên herî hestiyar mîna dadgihan.